Dirawşeka nediyarde li kundewarê parêzgeha Reqayê ji duhive taniha termê 21 kesî serjêkirî li deverên dibin kontrola rejima Sûriyê de hatin dîtin. Jêderên ragihandinê belavkirin ku termên 21 sivîlan ji xelkê Reqayê li beyabana Sebxa ku lê başûrê Rojhilatê Reqayê dikeve û li jêr kontrola rejima Sûriyê de ye bi kêran hatibûn serjêkirin hatin dîtin. Li gorî heman jêderan belavkirî ku di destpêkê de termê 14 kesan ku şivantiya pezê xwe dikirin û bi kêran serê wan hatibûn jêkirin li navçeya Meዕdan li gundewarê Reqayê ku dikeve dibin kontrola rejima Sûriyê de hatin dîtin. Jêdera Naborî amaje kir ku piştî çend demijmêran 7 kesên din bi heman şêweyê hatibûn serjêkirin li wê deverê hatin dîtin. Li gor wan jêderan her 21 sivîl şivantiya pezê xwe li wê deverê dikirin û taniha kujerên wan sivîlan hatine eşkerekirin. Navçeya Meዕdan ya gundewarê parêzgeha Reqayê dikeve dibin kontrola rejima Sûriyê de û taniha tu daxuyanî derbarî kuştina van 21 sivîlan ji aliyê ewlehiya rejima Sûriyê ve li wê deverê nehatiye belavkirin. û li gorî çalakvanên xwecehiyên wên deverê belavkirîn ku milîsên Îranê li wê deverê dimînin û gotin jî eger heye ev tawana tund û dûr ji mirovahiyê li ser destê wan milîsan hatibê encamdan.